dermanê dilê min, dest sekinî lê makînan canê me birî. Keçan şaşê xwabê tin, fidî bi bayê re birîn. Kaniya me hiş bû, tuzek di nav cehrê de ma. Ewdarê şîrê sêwî, tenê bo werîsan ma. Genmê vala tije bû, serê xwe hilda ezman. Lê xêr û bereketa gund, bi te re çûne ban. Şivenê dîb kirase, naliyekî çermî li pê. Bilûrker bûye gundîno, dengê makînan li pê. Ah kalê min, ah dermanê dilê min, dest sekinî lê makînan canê ve birîn. Her tiş bixwere bê, her tiş bixwere bê. Her tiş bixwere bê. Bin mala kalemin bihna heriyete, hingivci kovaran xelata xwedete. Kalemin digot hingiv parameşane, emanet di singemin de vek fermane. Hingiv serkirase min dericiya, eşqa berxandı dilê min de meşiya. Ez bi berxan re çûm kaniya sar, tuzek dermanê ji bo dilê birîndar. Keçen gün bi kevenên hûrlê min didim, ez ê fediyan di kaniyê de xwe vedişêrim. Rûyê min weke girir soru geş bû, hey aşık gotin û kenêwan pir xweş bû. Ez keçika kurdanim, gulek nav baxanim, bi rûyên pêçandî wek çavên xezalim. Roja dirûnê hat, fecer bi dengê dasan û pîran her dem bi renge. Nîskû cehe hatin bavê min dastûj kir, buxçeya xwarinê dayîka min tije kir. Min pirsîjî kalê çima ev genim xware, gote min zarokê min yê tije fedîkare. Wê ku serê xwe bilin kirî valaye, kelek avet min û got hey serê golik derabe. Bîhna şeqayiqan û gulan li her derê girt, dayîkan zarokên xwe li bin xîvetê girt.
hebat u xwestek jiyana me ya gundî Hingî ve singê qalê min dermanê wî gundî Ew ê roj çûn lê bîhîna wan di dil dema Tu zikuşoqil lê berkaniyê ma Ez bi berxan rê çûm kaniya sar Tuzik dermane ji bo dilê birîndar Keçên gun bikebirin hûrimim didim Ez fedyan di kaniyê de xwe vedişîm Ez keçika kurdanım lekin av baxanım Birûyên pêçandî wek çavên xezalim Roja dirûnê hat fecer bi dengê dasan û pîran her dem birenge Dengê dasan û pîran her dem birenge